Li demekê ku hejmarek partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê cudabûn duan darû didan û dihatin parçekirin. Biryara projeya Netewiya Pîroz, projeya yekbûna çar partiyên Kurdî dihat amadekirin. Piştî nîzî sal û nîvekê ji hewldanên mezin ji bo yekkirina tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û kar û gavne pîroz cariyê gelek xebatkarên Kurd ve. Di roja sisiyê Nîsanê da 5 Nîsanê de sala 2016 çar partiyên Kurdî kongrê xwe yek bûnê. Li hola şehîd Sead Abdullah li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li darxistin. Da ku di roja 7 Nîsana sala 2016 de bi serpiriştiya Serokê Dîrokiyê Gelê Kurd Mesûd Barzanî serkirdeyetiya Partî Demokratîk Kurdistan di bin navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê de Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Alpartî herdû partiyên Azadî û Partiya Yekîtî Kurdistanî bûn yek partî. Ji wê demê ve û hetanha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di kar û xebata xwe de ji bo xizmeta doza Kurdî û destxistina mafê Gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê berdewam e. Di kongrê yekbûna PDKSê de bêtir ji 642 endaman beşdar bûn. 51 kes wekû endamên Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hatin hilbijartin. Herwiha Komîta Navendî 17 kes ji endamên xwe wekû Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Suud Mella wekû sekreterê partî Mihemed İsmaîl wekû berpirsê birêveber hatin hilbijartin. Herwiha biryara endamtiya serkirdeyê Ravandî Behzad Dorsin di nav Polîtbîroya PDKSê de hate dayîn. Di daxuyaniya dawiya kongrê yekbûnê partî de hatiye. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya berdewamiye ji partiya dayîk re wekû yekemîn partî siyasî Kurdî li Sûriyê di navê Partiya Demokrata Kurdistanê li Sûriyê û di sala 1957 de hatiye damezrandin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS logoyekî taybet yekbûn nûkirin pêkvejiyan li xwe girt dibin sloganên ber bi partiyeke cemawerî destgehî armancên Gelê Kurd yên netewî niştimanî li xwe digire ji bo destxistina armancên şoreşa Sûriya Pîroz ji bo aktivkirina rola Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji bo demokrasiyê ji Sûriyê re federaliyê ji bo Kurdistanê ji bo yekrêziya Kurdî bi sponseriya Serok Mesûd Barzanî ji bo hêzkirina rêbaza Kurdayetiyê rêbaza Barzaniyê nemir hate damezrandin. Li kongrê yekbûnê de tekezî serweyekê hate kirin ku partî beşekî serekeye ji şoreşa Sûriyê dê hewl bide li gel hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê rejêma sitemkar birûxîne. Kongrê cinêv dido bi erênî nirxand û dît ku maseyeke navdewletî ya giring e ji bo dîtina çareseriyeka siyasî ji krîza Sûriyê re. Herwiha tekezî ser erêkirin û piştevaniya xebata Gelê Kurd li parçeyên dinyên Kurdistanê bi mafê destxistina caran vîsa xwe kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS yek ji partiyên damezrîne re di Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de gelek endam kadr û serkirdeyên wê cariyê rejima Sûriyê ve destekên wê li deverê ji ber kar û xebat û helwestên netewî û rêbaza wê ya pîroz rêbaza Kurdayetiyê şehîd bûne û hatine bin çavkirin û qurbaniyên pirbuha dane. Partî bi hemî karînên xwe ve di nav encûmenê de li ser asta Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bigiştî û astên Kurdistanî herêmî û navdewletî di xizmeta Gelê Kurd û doza Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê û roştbûna xwe di çesbandina mafê Kurdan di Sûriyaya paşarojê û destûra wê ya nû de yekrêziya Kurdî berdewam e. Dê her berdewam bimîne da ku Kurd bigihîn mafê xwe û ji bin sitemkariyê û zordariyê derkevin. Ji bo Rêbaz News Elî Umar. بلا بونا وكيفي واشتي وديمقراطي